jî birîndar hene û 14 şehîd û 40 birîndarên vê gihiştine nexweşxaneya Niştîmaniya Hesekê. 15 şehîd û 6 birîndar jî gihiştine nexweşxaneya Hikme û 6 şehîd û 25 birîndar jî gihiştine nexweşxaneya Îsam Bexdê. Nûçegihanê Rûdawê li Hesekê Îvan Hesîb ragihand ku teqîna yekemîn nêzî saet şeşê êvarê li rojavayê qada şehîdan ku şahiya Newrozê ya alîgirên tev demê lê hatibû lidarxistin pêk hat û di heman demê de li heman taxî di nava alîgirên PDKS'ê de ku li vir jî şahiya Newrozê hatibû lidarxistin bi otombêleke bombekirî teqînek di nava welatiyan de çêbû. Rêzan ev dîmenên di nava nexweşxanê de ew birîndar û şehîdên ku gihiştine nexweşxanê û malbatên şehîdan û birîndaran ên ku çûne nexweşxanê digel van in ew dîmenane gihiştine Rûdawê û li gorî amarên ku gihiştine Rûdawê dibe ku hejmara birîndaran zêdetir bibe û Ew ji kesên ku şehîd jî bûne hindek navên wan eşkera bûne ku navên wan Semer Seyîd Faris Seyîd Elo ye û Seher Seyîd Elo her wiha zarokekî wê jî ku temenê wî 10 sal ye ew jî di nava şehîdan de ye. Hetanê niha navên wan du şehîdan eşkere bûye. Eva dîmenên di nava nexweşxaneyê de ne û weke hîn dibînin ew kes û karên şehîdan û birîndar in û welatî ne yê ku çûne nexweşxaneyê. Nexweşxaneya ku şehîd û birîndarên teqîna vê êvarê ya di nava cejna Newrozê de li vir çêbûne. Birêzan em ê pêtir.